Em hatin gundê me ewilî berê Hesena bû. Încî me anî milkê me me li Hesena tune bû. Me vî milka kirî ji xwe re hatin ser vî milka. Em îndî ji xwe re tê xebitî nî me kir titûn. Kir miyê pezê reş. Min dikir werîs, min dirist dikir werîs. Min dikir çîtê bi gol. Çîtê bi gol min çê dikirin. Ez te re min dikir kon. Ez te re min hirî jî hiriya mêşina jî min dirist min dikir sicade. Min ji te re vêjim min dikir yemenî, min dikir lihêf, dikir doşek. A me berê wisa dikir. Wele cilê me jî hema sentatîk bû. Sentatîk bû belaş bû. A me a ew. Me bi tav derziya didirût makîne tune bûn me didirût li xwe dikir. Cilê çal û cil eyn û cil bû. Şalê rîsî bavê te li xwe dikir şalê rîsî. Ku dawetik dibû, dawetik. Çêdû ez ê biçûma ba yekî gundî çîçik kişe şalî heviya min ê bigota qurbana te tu şalê xwe nedî kesî. Tu bidî min el xwe ki me diherim dawetê. Ya çîçik lastîkek di piyê hîka de biya. Min got bextê we de min lastîka xwe nedî filan kesê. Tu bidî me çim dawetê. Em pêxwas bû, tune bû, feqîrî bû wî zemanî. Me paley dikir, me bi destan qûnkaş kir, me ceh ha bi ewkê bi dasê diçinî. Nanê cehîn bû, nanê garsî bû, zemanê ku em zar bûn, zemanî xelayî bû, celayî bû, birçîbûn bû, milet feqîr bû. Yala dilê miletê rehet bû.